چاوا سبرا منێ وەرە ژمدورە ما چاوا خەوا منێ وەرە خۆزی توژی وەک زینا زێدان بە ئەمرێ سێ پەریان و ئەمرێ خودێ دەرکەوێ تاقە عەزمانێ هەفتێ و بفەرێ وەکو مەمێ ئاڵان چاو ji xew vekir û zînî li hemberê tu jî ji bajarê Helebê heya İstanbulê wek civîkan bifirê ma kengî ez ê bibihîsim va xeberê ma kengî ez ê bi destê te bigirim û ji te ra bêjim yarê ma kengî ez ê çavên te bibînim û ji te ra bêjim ji te hez dikim çavzerê ما کەنگی توێ فستانê spî li xwe kê û di ser redînê kemberê ma çawa sebra minê were ka çawa xewa minê were rast tu ji min dûr e lê evîna te di nav damarê dilê min ra digere